Plana veguhestina endamên Hamasê bo Tunisê. Medyaya Îsraîlê, Amerîka û İsraîl bi dizî bi Îranê re danûstandinan dikin. Ajansa Medyaya Îsraîlê 24 ku xwe dispêre çavkaniyên Rojavayî, ragihand ku Amerîka û İsraîl bi Îranê re li ser plana rêveberiya Trumpa veguhestina endamên Hamasê jî şezeyê bo Tunisê di danûstandinên nerast û veşartî dene. Çavkaniyan gotin ku İran de bi awayekê veşartî bi hesankirina veguhestineke vîsa vere erkdar kirin. Çavkaniyên Rojavayî piştrast kirine ku danûstandinin veşartî di navbera Amerîka û İsraîlê de bi beşdariya nerasterasta velatin seyemin. Di nav de İran jî, bi armanca veguhestina dilxwaza hin endamên Hamasê tundrewên ku dixwazin îstifa bikin bo Tunisê didomin, Matias Inbar, analîstê evlehiyê tora nûçeyana 24 roja yekşeme got. Ligori birez Inbar, gaveke vîsa veguhestina Yasser Arafat û rexistina rizgariya Filistîne Tunisê, piştî dorpeçkirina Beyrûtê di sala 1932 tîne biramirov. Çûdahiyê ku endamên rexistîne ne İslamî bûn. Analîst got, ihtimala biçîhbûna van kesan li Tunisê fikaran derxistiye hole. Ji ber ku, herçend hikûmet û gel piştgiriyê didin idealên Filistînê jî, ew bi pîranî bi destilata Filistînê re hevahengin û nehewçeye ku piştgiriyê bidin Hamasê. Wî dekir, ji ber vê yekê hin siyasetmedar û her veha gel ji dîtina ku vêlatê wan birêya Îranê di van danûstandinan de rolek dilîze û tê teksmin kirin ku hemanên tundrewên Hamasê û di rastiyê de birayên Müslüman me24int. Nerzine. Hamas bi eşkere şahsê birayên Müslüman li sezeyeye. Ligori ajansa Medyaya Îsraîlê, desteya sansoreya İsraîlê evagahî piştrast kiriye. Ligori rapore ku çavkaniyên Rojavayî ve dibêje, ji bo endamên Hamasê ku dixwazin vekişin û ji sezeyê derkevin, rêyeke evlehatiye çekirin da ku ev bi evlehî ji sezeyê derkevin û biçin Tunisê. Ligori van çavkaniyan, İran de bi dizî erke hesankirina veguhestina endamên Hamasê bigire ser xwe, lerola Tehranê de bi tevahî li pişt perde bimîne. Ev daxuyanî di demeke de tên ku vezîrê derveyê Amerîkayê Marco Rubio, roja yekşemê di dema serdana Swêya bo Orşelîmê de bi serok vezîrê İsraîlê Benjamin Netanyahu re civiya. Ligori Reutersê di heman deme de ku birez Rubio gihişt vir, artêşa İsraîlê êrişên xweyên li ser bajarê sezeyê berfîreh kir, û zêdetirîsî avahiyên niştecih bûne li bajarveran kir. İsraîlê bere ragihandibû, ku ev dixwaze bi armanca tunekirina tevahiya Hamasê. Bajarek sezeyê bitamî dagir bike. Herçend ev gavrastî nerazîbûna navnetevê hatibe û çend velatên Rojavayî ragihandîne ku ev ve devleta Filistînê vekî bersivek nas bikin jî, ev piştgiriya rêveberiya serokê devletin yekbûyî yên Amerîkayê Donald Trump heye. Ligori Axios, birez Netanyahu diswaze fermanek bide ku beşen şeriaya Rojava vekî bersivek ji bo vegava velatên Rojavayî bi İsraîlê vegire bide. Ligori rapore, serok vezîrê İsraîlê devê yekê bi birez Rubio re nîkaş bike.